Temaşevanên birêz yekser ez ê berê xwe bidim bajarê Qamişlo li cem xanim Tazê dayika keça revandî ya bi navê Ebîr Castro Ebdulezîz ku ew jî ji beriya du mehan ve hatiye revandin. Xanim Tazê dem baş spas ji bo beşdarbûna te. Em dixwazin tu jî ji me re behsa çîroka revandina yan jî tawana revandina keça xwe tu ji me re bikî. Hûn bi koka xwe ji xelkê Dêrikê ne yan û li Qamişlo rûniştîne. Çawa hate revandin? Çawa we zanî ku keça we hatiye revandin? Keça min ji malê derket roja sêşemê duwê heyvê. Dewra wê saet yek hebû Hanza. Saet 12:30 ji mal derket. Got ya dê ez ê vegerim ez ê herim sûkê min got bila keça min were keça min êdî êdî. Keça min exîrî deh deqê exîrî min got wed'ê keça min ne tebîî ye ji ber çi yanî va nehatin alî. Min telefona wê da telefona wê lê da û nevekirin. Min got yala belkî bi rê de va keça min tê malê. Nêzîk e me heda wê ji cema keça min nevegera. Belê. Keça min ez lê gerim çûm hedê çûm hedîqê ez geram min nizanî bo çi alî de bim. Min gelek zehmet bû. Ez geram saet 2:10 deqa ez derketim ji malê şeş kêm sê deqa keçikek ji min re lê da. Go go keça te ji mal derket ya nebiriya. Go go keça te dext me kiriye û ser me nixandiye gotiye cam lê gelekî aciz bê û divê hûn elmê pê bêxin. Go go em bil'adê kesî re wilo jî ilm nadin wa te ewel yekê me ilm dayî te keça te diha me. Keça te mebir wê slûbî go mebir. Kî bû ew ewa bi te re axiviye xanim Tazê? Keçikek bû go navê min Alîn e pişt re me jê re got navê te çi ye? Ê rojê nego min qîr dan ez girîm li xwe da. Min got keça min qasir e keça min nexweş e. Belê. Te te hewl da tu xwe yanî tu pê re peywendiyê bikî biaxivî çi ji te re gotin? Hemû rastî ne bi rastî cewaba min dan yanî ez dixişandim her yekê ez dirêkim derekê yanî xîla dikin vira dikin bêbext in xayin in. Tu çû ku Em ne derê? bi ware ne. Tu çû kijan merkezî, kijan navendî? Te ji wan re çîroka keça xwe got. Himayet الطفل asayişa giştî mumtehîdê elaqatê Hesekê heta Meylebiyê heta Til Temer derek min nehişt elaqatê Qamişlo du car sê car çûm yanî kes hazir gotin yanî rast bir ez nizanim. Bes yanî gelekî em ew kirin û gelekî kadro eştegalî nexwe cîwa cihan dinime. Wekî dibêje keça min qasira 15 sala em 10 salî jî dibin, em 12 saliya jî dibin, em her kesî dibin. Baş e hinekî behsa keça xwe bike xanim Taze. Yanî çend salî bû çi dixwend wekû agahiyê ber destê me ketine ku rewşa wê ya tenduristiyê ya sihî hinekî ne baş e. Keça min nexweş e a. Keça min dewre sefe yazdehê vekirina. Keça min 2006 walîdê ye. Keça min neqis kils pê re ya. Diktorî wê got yanî wê bigihê merhelekê fetqel jê re çê dibe. Keça min dinanê wê kursiya hemû şikestine ji bo kilsî. Yanî keça min rastî siheta wê ne baş e nexweş e. Baş e wexta ku hûn diçûn Mekteb Hîmayet Tifl ev navendên asayîşê yanî ji te re çi digotin? Hiceta wan çi bû? Bihaneya wan çi bû? Hîmayet Tifl gotin got em ê navê me hilda Reqayê wên hej Reqayê herê Qesedê. Û Belê. Te xwest ku Mazlûm Kobanê bibînê, te teleb kir, te daxwaz kir. A a min daxwaza her tiştî kirin. Yani êşa min gelekî mezin e. Êşa min gelekî mezin e. Belê. Bes xanim taze te behsê kir te got duyê heyvê hatiye revandin. Duyê vê heyvê yan heyva borî bû? Na duyê vê heyvê. Duyê vê heyvê. Roja sêşemê saet 12 û nîv mal derket. Heta niha tu ne pê re axiviye û ne tu zanî ka li ku derê ye. Ewil min taleba keça xwe kir, min got min keça xwe divê. Min tiştek yanî emela min nema min got bes ez bibînim. Emel nema min got bes ez dengê wê bikim. Yanî ti emelê min nînin. Belê. Axaftina te ya dawiyê çi ye xanim taze? Yanî rîsala te, nameya te, peyama te çi ye? Kerem ke bêje. Keça min şewqas re vegerênin û hêvî dikin cê ti da xezeba ti dayikê dîne wê şewqandin. Û ev tişta hinê yewmiyen çêdibe. Îro nefsê îro li Qamişlo du kurik ji medresê birine. Yanî wilo bê yanî nêzîk û ne dûr wê gelekî wed'e nexweş bê. Belê. Gelek spas ji bo xanim Tazê dayka Ebîr Castro Abdulezîz ku duyê vê heyvê ew keç hatiye revandin ji aliyê çekdarên ciwanên şoreşger ve li bajarê Qamişlo. Heta niha jî tu agahî li ser tune ne. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.